Yanê bêja spêdê kir û tu nenivî mîne cê xwe da bi xwe zikrî bikî, îstîxfara bikî û heta heta tav derkevit. Heker hat û tav derket, heker hat û tav derket tu bi xwe senetekî bikî du rekaata Pêxember çi dibêje aleyhîsselatu wesselam? Gelê xwişk û bira bi xwe xwe ji vê xêrê bêbar nekin. Senetekê du rekaata tu bikî Pêxember dibêje Hecek û te hecek û umreyeka tam, tam, tam te li gel min kirî, tu hevalê min li gel min te hecek bi xwe kirî. Ya subhanallah. Xêreka azîm e, Salatu Duha gava tav derket tu çê bi xwe bikî heta bangê nîvro pênc deqîqa, şeş heft deqîqeka hingî ya durisîne Salatu Duha sunetek, du sunet, sê sunet, çar sunet, pênc sunet an ku sunetek bi te du rikaat e tu heqî hey bi xwe bikî. Dua ji Xwedê dikim Rebbil Alemîn. Hemî seneta li ber me sehl bikit.